Êzidî wek oleke ke bahwerî bi yekaniya Xwedê heyî, wan şirovekirineke taybet bo hebûna firîşteyan heye ku ew dibêjin heft firîşte heyne û serokê wan Tawsî Melek e. Her wisanê ji bo her salekê yek ji wan firîşteyan berpirsê kar û barên wê salê ye. Di Êzidxanê de vê carê em ê behsa firîşteyan li nav Êzidiyan de bikin. Di felsefa Êzdiyetê de ya diyar e, ya eşkera kirî li gelek car e ku wextê Rebbil Alemîn kewna dinyayê çêkirî, roja afirandina dinyayê reş û spî ji yek vavartî û cuda kirî. Nûra xwe em dibêjin wek Êzdiyetî, em dibêjin ji nûra xwe, ji kerema xwe, ji ronaya xwe heft mêrê muqerreb yanî yên nêzîkî xwe çêkirin. Ew heft mêr ew in melaîketên me ne, ev ê dikûnoke em dinasîn û tedawil bi navê wan tête kirin. Tebîî ev melaîkete tenê wextê çêkirîn mihammêt wan melaîketa ji her li wî serdemiyê tatîne belavkirin. Ev ev xala min divê ez gelek tekîdê lê bikim. Melaîket wextê Rebbil Alemîn emir kirî û çêkirîn ji nûra xwe çêkirîn miham û kar û kiryarê wan melaîketa her li wî serdemî yê tatîne destnîşankirin her êk ji wan melaîketa dê karî wî çî bitin. Êk ji wan nekire serwerê melaîketa heta nuka em dibêjine Bi nav em dibêjin Tawsî Melek ku yek ji wan melaîketa ye ew ê Rebbil Alemîn emir kirî û çêkirî dana an destnîşan kir serwerê melaîketa her li wî serdemî. Berê xwe bidê ev xala geleke muhîm e ku ez îşarê pê didem li dem li dest yanî wextê di çêkirîn çunku Rebbil Alemîn alemil xeyb e hemû tiştî zantin zantin çend keşkûl behrê ava wekû caran pêzdiyatî dibêjin. Lewa dibêjim te her li wî serdemî her li wî katî Yek ji wan melaîketa kire serwerê melaîketa û tebîî her şeş melaîketê dî jî her yekê karek radestî raspardê ku kar û kiryar û şûnê di kewkebî ku di fikra Rebbil Alemîn de piştî hingî ku dê beşeriyet û Adem ête wicûdê û ev kewne dê çawa bi van mefehîmê di noka yê di olî û felsefî bi rê ve çin û kar û kiryarê di wan melaîketa çî ne. Wek hûn zanin ayînê Êzidiyatî yeke ji kevintirîn ayînê miletê Arî. Yanî renga ji hindosiyetê û zerdeştiyetê û bigire ji misraiyetê jî kevintir bê ji ber ji pêş de digotinê tê ayînê yezdanî. Peydabûna mîtolojiya diristbûna vê kinyatê vedigeriye destpêka a dîrokê. Yanî ew miletê di berî nuha hatîn bi taybet li şaristaniyeta wan li navça Mîzopotamya peyda bûyî wan jî bîr û boçûn û hizr û bîrê xwe û endêşê xwe hebûn li ser diristkirina a vê kewnê bi taybet Someriya bi Somerî bi xwe jî arî ne. Someriya wî çaxî digo xwedawendek heye, xwedawendê esmîn e û îşrafê yan serpereştiyê li ser civata xwedawendê dî dike. Helbet ew milyaket bûn. Vêca ew ayînê diyê heka li dû Someriya jî re peyda bûyîn helbet dirêje pê derê ê wê hizr û bîrê bûn yan ê wan hindêşa bûn. Bi hukmê zemen guhorîn hate kirin û nav hatina guhartin û kar û barê heke pî hatîne spartin renga li vî ayînî we bi şêweyekî dî jî ayînê Êzîdiya jî li ser heman hizr û bîrê dixwe me her çende yanî ayînê Êzîdiya yek ji daxwazê wî serekî zanist û zanîn û merîfet e lê ji ber ew ayînê mezinê heke dihatin bi hukmê hêza xwe û zehfbûna bawerpêkirê xwe ayînê pêş xwe kontrol dikirin û navîn Hîç asareke wan bimînê loma Êzîdiya xwe ji wan tişta dûr daye da li sîngê xwe da mîtolojiya xwe yan felsefa xwe biparêzin. Em êzdî tu wê bawerê dayna ku Xwedê Teala ji nûra xwe heft milyaket afirandîne. Her wekî duaya hêvarî de têt ku rojane her êzdiyek gerek biket. Bêt ya Xwedê tu me bide xatira Ezraîl, Cibraîl, Mîkaîl, Derdaîl, Şemqaîl, Ezazîl, Esrafîl. Ew niha raf melekêt kebîr, berî xasa çendî bedîl. Ew jî rawestayne li hizreta Melkê Celîl. Ku hebû Xwedê ji nûra xwe heft milyaket efirandêne ew jî li hizreta Melkê Celîl ke Xwedê Teala rawestiyayne. Heta vê derkê em û ehlê diyanetê dî hema hemû di vê hizrê de ne. Tinê dibînin xala werpêç ya cudabûnê mîtologiya me Êzdiya de Xwedê wextê milyaket efirandîn got bê kirnoşê yanî sucde bo kesî neben tinê bo min. Piştî 40,000 salî ewî viya milyaketa taqî biket Bedenê Adem ji qurê dirust kir û gote milyakete werin kurnoşê sucdê bora ben. Şeş milyaketa sucde bor. Ezazîl sucde bora ne bora nebir. Gotê tu boçî sucdê bora nabey? Gotê Ezîzê min te berî niho got ba ma sucdê bo kesî nebe û çê nabit em şirîka ji te ra çêkeyn. Em dibêjîn tu wê çendê de Xwedê xelat kir û girîvan ber kir. Û navî kira Tawsî Melek. Yanî ji nûra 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 Xwedê. Ew bo her dîn her her ayînekî felsefe û boçûnê xwe teyîn bo bo hemî tiştekî di jiyanê de. Êzidiya jî noka bawerî bi heft milyaketê di Xwedê heye ew milyaketê ji nûra xwe çêkirîn û her milyaketekî erk û wacibê twî hebûyne û bi gol felsefa Êzidiya Tawsî Melek kire serokê milyaketa Û ew toke daye, ew toka noka girîvanê êzdî berxwe dikin, ew toke ye ya Xwedê daye Tawsîbelek wekû xelat bo bi serkeftina wî di twê ezmûna hatiye kirin da li gor felsefa êzîdiya û li gor felsefa zorbey ola. Ema milyaket çawa çêbûyîne û kengî hatîne û mêjê wan bo kengî zivirit helbet mirovatî geleke kevne, bi dehan hezarê sala mirovatî ye kevne belkî melyonê sala Mirovatî yekev ne û ji wî wextî û heta noke çawa bixwe ev ayîn çêkirîne û ev milyaket çêkirîne û ev wacîb erk dayîne berê wan eve di gelek qonaxa re derbas bûye û gelek guhorîn û têkelî û cudabûn di nav de peyda bûye. Li gor ez dibînim her li serdemê Someriya ku Somerî yekemîn mirov bûn û wekî jêderê di mêjûyê di bêlayenê di resen dibêjin Somerî her Ew arî bûyne, her kurd bûyne, ji çiyayê Zagrosê tatîne xwariya Iraqa noka û li wê derê şaristaniyetê ava kirîn û bo cara êkê nivîsan û û avakirina xaniya wenê peyda kirîn li Somer berî 3500 salî berî zayînî. Ez nizanim yanî bedaxewa gelek car êzdiya dexbar bû pindek felsefên olî yên yên nûtir ji wan ne ku kevintir ji wan. Felsefa olîya êzdiyatiyê ron û aşkera ye dibêjit Rebbil Alemîn wextê kewin çêkirî her wekû nûkeyî mişaret pêdayî Heft melaîket çêkirin, ew melaîket ji şinû re xwe çêkirin, her yekî kar û kiryarek rastî radestî wî kir. Serwerê melaîketa jî kira Tawsî Melek ku gelek gelek carî em ron û eşkera jî dibêjin xelkê xwe yê xerîb Ezazîl e, ew ê ku bi nav Tawsî Melek tê te danan navê ziyad e. Ema efkarê dî ev ê di boçonê dî ser Tawsî Melek gelek carî mesela Hevrikiya Êzidiya li gelek gel ol û ayînê dî mesela eblesê et Êzidiyetiyê de an meselen hebûna eblîsî. Bawer bike di Êzidiyetiyê de hîç tikistekî olî î kevnar nebûye îşaretê bide tê ku sîraek di mabeyna melaîketa de û Rebbil Alemîn de peyda bûyî yan cedelek yan munaqeşek. Bi tinê wateyeke ku Rebbil Alemîn Kewna afirandî, ew kewna ya parastî û hindek rewişt û tîtal û exlaqiyatê felsefî û olî ew ê Rebbil Alemîn emir kirî, ser wan rekeza ev kewnayê hatiye birêvebirin. Ê kiş wan meha ma melaîket in û hebûna melaîkete û her yekê karê wî. Yanî Rebbil Alemîn alimul geyb e kun feyekûn e. Yanî maqûl e nezanetin ku dê şolekî ket piştîngî dê çi şolê ti cihê wî. Ew babetê girêdayî bi milyaketa ve jî ku li ayînê Em bijinê desmaniya nêt wezî de hatiya bi navê Cibraîl û Ezraîl û Cibraîl û Mîkaîl û Derdaîl û Şemnaîl û Îsrafîl û Nûraîl Êzîdî jî heman nava dubare dikin beramberî wan navê taybetê xwe jî heyne weka meselen Tawisî Melek. û Şemsedîn û Fexredîn û Nasirdîn û Sicadîn û Şêx û Bekir û Melek Şêx Hesen beramberî her heft milyaketa van diyar dikin. Êzîdî dibîjin her gava sala Êzîdiya yan ew Êzîdiya nû bû milyaketekî nû dikeviye ber salê petşa yan xwedawendê mezin rêvebirina kar û barê kinyatê spariya wî milyaketî vê ca her milyaketek bi corekê Rêveberiya vê kinyatê dike li gor mîtolojiya Êzîdiya têkistekî ola Êzîdiya dibîjê kinyatek ava kir ji dir û gewhera Sparta her heft melekê her û hera Tawisî melek kire serwera. Em baweriya me Êzdiya de her milyaketekî roja xwe taybet heye و li ezmana navê wî navê wî heye ew no wekî noma rêz kirîn و li erda surayî tête di ber xasekî êzidiya de. Ezraîl li cem me ka êkeş serok êş milyaketa li erda em ê tu bawerî de surayî tête ber Nasirdîn û ew ê ruhat stînit. Her wekî bêjitin melik Yani Melik Nasirdîn ew celadê seraye. Ê duwê Cibraîl Surayîd ber Melik Sicadîn daye û ê sê Mîkaîl Surayîd ber Melik Fexredîn daye و ê çarê Dirdaîl Surayîd ber Şêx Bekir daye ê pêncê Şimqayîl Surayîd ber Şemsedîn daye Melik Şêx Şims و Ê şeşê Ezazîl e ke meno beyno got Tawsî Melek e piştî kirino ji bo Adem nebirî. Ew serokê milyaketan e و Surayîd ber Şîxadî daye و lew jî sebeqê di qewlê me de hatiye Şîxadî û Tawsî Melek ku Xwedê êkin û çû jê maniya jê nekin ew mirazê hasil dikin. Ev milyaketê di noka bi dîtina min Her dirêjedane bi wan milyaketê wan bi xwe çêkirî, ê wan ne di berceste bûn, ne di melmûs bûn, me ê xwe nêzîkî peykera bo çêkir, nêzîkî nîşangeha bo çêkir. Li wî serdemî li ser wextê Bextinnesr, Nebûxadnesser, noke jî perestgeheke çêkiriye li Babil, rojhilatê robarê Firatê, bêjinê perestgeha Pîrxûsa. Pîrxûsa perestgehek wa çêkirî li wê derê rê û resmê ola xwe ya ezdayî ya wî demî li ser dikirin. Pîrxûsa pîr çu di ayîna de nîne ji bilî ayînê êzidî û kakeyî. Kewate ev pîr û şêx û yan hindek çînê diyên olî ku xizmet û erk li ser wan dabeş kirîn her li ser demê Someriya û destpêka peydabûna mirovatiyê hebûyne û kêşayîne rehê wan heta noke di nav êzidiya de jî belê Wekî me gotî êzidiyatî jî çendîn qonax re derbas bû. Heta guherîn bi ser de hatin û têkelî ol û ayînê di layênê dorûberî di xwe bûn heta geştine vê qonaxa em tê de. Reb Alemin kewn afirandî û melaîke çêkirî. Piştî hezar û çend sala yanî xwe tehdîd jî nekiriye têzdiyatî de kir çend hezar sala qalibê Ademê ji qurê çêkir. Qur kewate heriye û axe û ava em dibînîn. Ew qalibeyê me yê 1700 800 salî yê bê ruh û bê giyan. Li hêra berê xwe bide fikreke taze tê ziyadiyê de wehayî û nokeş tê tevkarînandin wek merasîmê dînî. Melaîket kombûnekê dikene di nav xwe de. Tebîî bi hebûna serwerê melaîkete dibêjin em dê daxwazekê ji Xaliqî kein yan ev qalibê Ademî bi ruh û giyan bikevit yan bête fenakirin. Tu ez min divê tu terkîzê ser wê nuqtê bikî ke êzdiyatiyê çî gotiye. Yanî min dîsa dubare min rêz û îhtîram bo hemû ol û ayînê diyê tê. Wextê çine Hezreta Rebbil Alemîn hindek merasîmêt xasit heyn. Hindek tikistêt êt tenfîzî êt xas êt heyîn ku debî li Hezreta Rebbil Alemîn ew bêne bikarînandin. Em wan tişta evroke dikeyne lalişê em dibêjîne sama. Em terkîzê dê gel elf vê noqtê keyin. Rebbil Alemîn xaliq e û nûr e û şefeq e û ronahî ye û rehm e nabitin heta melaîketê wî bi heyeta xwe ya kamil biçine hezreta wî yan daxwazê jê bikin. Lawa berê xwe bidê melaîket bi şêwazekî gelek gelekî dîrasetkirî û xerîb diçin daxwazê ji Rebbil Alemîn dikin ku qalibê Ademî bi ruh ketin. Destê rastî li ser milê wan, gavekê dê havên, gava dî dê li pê xwe xişînin û çemandîne û daîmen yê di nîv sucûdedê de û talebê ji Rebbil Alemîn dikin. Wata wê ew e her her kaînek, her mexlûqek wekû noke me îşaret pê dayî bi çita hezreta Rebbil Alemîn nabitî kamil bitin. Çunku bes ewî kamil e. Dîsan li têkistekî ola Êzîdiya de hatiye dibîje berî Adem bi 9000 salî milyaket hebûn lê milyaket li nûra Xwedê de di veşartî bûn. Piştî 9000 salî ew milyaket hatine dahirkirin û rêvebirina karûbarê di vê kinyatê bi wan hate spartin. Helbet li gor yanî li pêy firmana Xwedawendê mezin yan li pê Fermana Yezdan kar û barê xwe bi rê ve dikin. Dîsa heka têkistit ola Êzdiya heye dibîje pedşa û herheftiyara li merkebê dibûne siwara geriyan li çar kinara laliş sekinîn gotin heq ev war e yanî li Êzîdî jî cihê pîrozê xwe yanî bi koka kinyatê datînin û dibîjin xwedawend û kiniye û her heft milyaket hatin li wê derê sekinîn û ji wê derê destpêka diristkirina erd û esmîn û û vê kinyatê dest pî kir. Bo dupatkirina Ku Tawsî Melek ji firwara Xwedê dernekeftiye û duaya wî her roj vê duayê li hizûra Xwedê Teala diket bêj, Ya Rebî tu melekê milkê cîhanî, Ya Rebî tu melekê melkê kerîmî, tu melekê erşê ezîmî, Ya Rebî ji enzel de her tuyî qedîmî, tu tam û kam û rayî, Ya Rebî her tu xwedayî, her tuyî layiqî medh û senayî. Ya Rebî tu melekê ins û cins î, Ya Rebî tu melekê erş û kursî î, Ya Rebî tu melekê gay û mas î, Ya Rebî tu melekê alem û quds î. Ya Rebî te ne lewn e, te ne reng e, te ne awaz e, te ne deng e, tu te ne endam e, te ne çeng e, Ya Rebî kes nizane tu yî çawa yî. Eva tawsî meleke ye wisa wekî tawsî melek bêjî Xwedê kes nizane tu Xwedê yî çawa ye û pesiniya wî diket. Kewa guman tê de nîye ku ew jî li pê firwara Xwedê ew ji îrada wî dernekeftiye. Ew bi xwe Melaîketêt esmana, her heft melyaketêt Xwedê, wextê Xwedê ji nûra xwe çêkirî, me got ezmûn pê kir, îxtîbar pê kir. Tawsî Melek kire reîsê wan çengol ezmûnê bi ser keft. Eva di mîtolojiya noke da ye, nokeya hatiye çêkirin, eve jî piştî Şîxadî wa çêbûyî. Di êzdiyatiya berî Şîxadî de ev tişta nebûn. Çawa bû, Xwedê her heft milyaket ji nûra xwe çêkirin û hat Adem peyda kir, ji heriyê Adem çêkir. Gote milyaketa werin sicûdetê bo Adem biben, hemiya sicûdet bir. Tawsî Melek gotê, Te ez ji nûra xwe yê çêkirîm û eve te ji axê wê çêkirî û te wa gotî, sicûdet bo xêrî te kifr e. Ez bes sicûdetê bo te dibem. Xwedê Teala hingî gotê tu bi ser keftî di ezmûnê de tu serokê milyakete û xelat kir. Eve di mîtolojiya êzdiyaya noke de ez bawer im ji van ayînê dî we hatiye eve jî. Belê boçûna wan ciyawaz e. Hevdij e li gel vê boçonê. Ew dibêjin Tawusî Melek emrê Xwedê asê bû û emrê wî cîbecê nekir û gotê here tu yê li pê te tên mesîrê wan cehennem e. Tawsî Melek ne ew fikre ye, ne ew melaîkete ye, ne ew felsefe ye. Eva êzidiyatiyê li qelem de ez ê bi te vê bêjim. Di êzidiyatiyê de êk ji melaîketê here mezin e di rêza melaîketê di Rebbil Alemîn de ku serwerê wan heft melaîkete ye û me wekû fikir û ol û felsefe me hîç siraek di mabeyna melaîkete û xaliqî de nebûye. Û Tawsî Melek hîç deqîqekê jî an Ezazîl hîç deqîqekê jî nebûye nuqta xîlafiyet mabeyna Adem û Rebbil Alemîn de. Fedî çawa bite sebebê hindê ku Adem bête ser erdê an mesela ew ew fikir ew fikir ne fikra êzdiyetiyê ye, ew felsefe ne felsefa êzdiyetiyê ye, di êzdiyetiyê de ev tişte nîne, bi tenê ew puxteyan wek em bo te rûn kirî, heft melaîket in, heft mêrêt muqerrem in ji nûra xwe Rebbil Alemînê çêkirîn, Ezazîl an Tewsî Melek serwerê melaîketa ye û herî kêm mehamêt xwe wê tên. Û roja daxwazkirina bûna beşeriyetê jî me şêwazekî gelek gelekî rêkûpêk yê îşaret pê daye û heta noke tête bikarînandin, li ser rûyê erdî jî tête bikarînan wekû li cejna cemayê ew heft samayê têne kirin ewan hev berê xwe bidê îlaqeteke geleke pîroz e pêk vehî. Ez ê bijime te heft melaîket, heft sama. Heft roj in. Mana heft tebeqên erd û ezman. Berê hingî tê ziyadî de digot bi heft tebeqê erda heft tê ezman e. Bes êzidiyetî de wekû felsefeyê nêzîkî eqlî û ilmaniyetê dibêje te heft tebeqên erd û ezman. Îhtîmal heke tu noke dîraseyeke ilmî jî bikeyî tu wan heft tebeqa bibînî. Êzidiyetî ne siraek û ne cedelek û ne mefhûmekî ferzkirî digel edyan û ol û fikr û lahûtê dî heye.